Rojnameya Rêbaz bajmara xwe ya çardan hatiye der û gihiştiye ber destê xwîneran. Gotara destpêkê ya sernivîserê rojnameyê Mehmûd Ebdurrehman Hacî di bin sernavê Dewlet û bingehên ragihandina wê serbarî gotara nivîskara Kurd Zehra Ahmed di bin navê Partiya Refrandomê û Serkirdayetiya Kurdistanê di rûpela yekem de cihê xwe digirin. Rûpela di duwan ji rojnameyê ji karûbarên siyasî navxweyî re hatiye dabeşkirin. Beşê karûbarên herêmî û navdewletî ji rûpela sisiyan li rojnameya Rêbaz cihê xwe digirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta kurdî re hatiye dabeşkirin. Di rûpela heftan de beşê werziş û tenduristiya leşkerî ku ji aliyê desteya sernivîser ya rojnameyê ve tê amadekirin, babetek girêdayî werzişa kişandina werîs û mijareke din hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê roj re hatiye dabeşkirin. Di hejmara çardehan ya rojnameyê de behsa kesayet, dîrok, xebat û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Delîl Ehmed Elî Mihemed, serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Ferhad Murad Hesen. Rojnameya Rêbaz ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Mehaneya mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring cor bi cor li xwe digire. Elî Omer.